Ev kesê têne dadgehkirin ne mewzû ev e ka di Erefatê de bît an jî çi wextekê de bîtin. Mewzû yanî ka çend edalet heye di va welata. Em zanîn welatê me dinalin bo edaletê. Bo çi xelk revî diçît qesta edaletê diket û xwe li behra didetin biçît belkî ha yasayek hebîtin duristayî serederî gel bête kirin. Ma tu bes xelkekî siza bidey tu mafê tu wana behs nekey tu mafê tu wana nedeyê tu ne diyarkey bo xelkekî ka erê ev xelke sera çi evê daxwaziyê diket eva xwepêşandana diket evê nerazîbûnê diyar diket. Xelk ewil car mafa dabîn diket paşî wextê Îmamê Umer Xwedê jê razî bîtin di zemanê wî de caba waliyekî gotê dê siza dem gotê baş e pa heke êkî jî gaz da xwe bo min îna te heqê wî nedayê mafê wî nedayê ez jî dê te siza dem. Vija divêtin her berpirsek bête sizadan, dadgehkirin, wextê bi duristayê heqê xelkî û mafê xelkî û mûçê xelkî dibirin. Ne hema feqîr û jar tenê bêne sizadan. Yanî mewzû hêşta pitir arandine hestê xelkekî ye yanî. Tu di rojê keyfê û xweşiyê de her li xelkî bikeye şînî û nexweşî car di behra de cenazê tu wa bên, car jî di zîndana de bêne hukimkirin û sizadan. Û ji ber çi, bo çi, ji ber çi tawan, tawana wa bi daxwaza mafê evê xelkî bikin û mafê xwe bikin.